Birêz Kavîn Şêx Seîd ew endama Parlemanê Iraqê ye niha li Bexda digel me ye. Kavîn Xan dema te baş be. Êdî piştî qebûlkirin û pesendkirina tedîla yasaya budceyê 2025 an kewata em şên bêjî gelo mafên şayistên darayî û mûçeyê mûçexurên Herêma Kurdistanê êdî bawekî kunkirêtî hate girintîkirin, zemankirin, çi mişkîle neman? Zor spas, silav bo te bo hemî bînerên Kurdistan 24. Dihî du yasayên giring deng hate ser danê ki şiwan ya budcey ya diya yasaya naft û gaza ku ev çendîn sala hatiye gîrokirin em Hikûmeta Herêma Kurdistanê mecbûr kirîne li 2014 ku em vê naftê bihinêrîn da ku em şên mûcit Herêma Kurdistanê bidin. Wek em zanîn biryareke siyasî bû û çendîn rêgir hebûn ku ev qanûne pesend nebîtin. Ji wan dibêjin layenên siyasî yên derve gelek kontrol li Iraqê kiriye ku ev yasaya derneçîtin. Xweşbextane dî dibêjin taswît hate serkirin. Ev e dibîte rêxweşkerek navbeyna Herêma Kurdistanê û Hikûmeta Federal ku em şên Çendîn kara bikin ji wan mûçe xelkê Herêma Kurdistanê ye ku ev e hîç layenekî vê qebûl nîne ku ev wekî karteka siyasî beramberî Herêma Kurdistanê bihête bikarînan xelkekê dibêjin hemî li hêviya mûçey ku berovajî parêzgehê dî hemî hatine dabeşkirin bi tenê Herêma Kurdistanê. Ev e piştî çendîn hewlên me dayîn. Her wisa wek cenabê Mihemed Şiya diyar kirî ku ew yê hazir e gel teswît hate serkirin we'dî detin ku heyvane wekî çawa her parêzgeheka dî mûçe di Herêma Kurdistanê bihinêrin. Belê Kavîn Xan, gelek caran li Parlemanê Iraqê yasa derdiçin, lê ev yasaya li ser erdê weke xwe nayêne bicîkirin. Kewate gelo ev yasaya ku duh derçûye, weke xwe dihête bicîkirin vê carê hîç berbestek bû nayête dirûstkirin? Ev yasaya bi şêweyekî fermî ya derçûyî, eger em wekî her car hemî layenên Kurd êkdest Bawer bike dişên zorbey yasayan derçin ku di mafê Herêma Kurdistanê ne û her wisa dişên ku bo Herêma Kurdistanê wekî qewareyekê serbexwe dibêjin quwet bibînîtin. Ev e hemî dibêjin givaştinê di siyasî ne ew hewl din beramberî Herêma Kurdistanê kar bînin. Ne ya yasayî ye ev rike mûçeyên Herêma Kurdistanê qed'e bikin. Lewma cenabê Serokî Dîmahîk car diyar kir, eger ev arîşe çareser nebin em dê xwe ji hikûmeta federal vekêşîn û ev e jî dê bîte zerarek bo hikûmeta federal ne weko ya bê fayde ye çimkî derbaskirina vê nederbaskirina vê yasayê çendîn dibêjin zerarên li hikûmeta federal jî kirîn ew jî buha 25 milyar dolara xisaret bîne. Her wisa Xelkê Herêma Kurdistanê ev rikevtinê mûçeyê hey. Ev qanûna neft û gaza rawestandî li her 2005 ê hewl dayne ku ev qanûna derbas bibe stanokê îşkal çêbibin. Xweşbextane dihî teswît hate serkirin ev ê dibîte rêkxweşkerek bo peywendiyên Herêma Kurdistanê digel hikûmeta federal xweş bibin. Her wisa Herêma Kurdistanê digel welatê biyanî ev ê dibîte rêkxweşkereka dî û dê şeyn ew çendîn merem me hene înşallah bine cê bikin. Kewata te behsê êk rêziya gotara Kurdan kir. Kewata gelo di çarçovê serrastkirina vî yasayî de gotareke hevbeşa fraksiyonên Kurdistanî hebûye û karîgeriya wê çi bûye? Belê, duhî me hemiya heku nabêjin êk em bibûne êk me hemiya wek êk dest em li parlemanî rîniştîn û me teswît kir ku her çende layenên dî dibêjin yê di cinûb û wesat ewan rêgirî kiriye ku ev yasaya derbas nebîtin. Bes me hemî layenên kurd xwe kiriye êk ji bo berjewendiyê di Herêma Kurdistanê ku ev Daymen demên tê xebat nêzîk bin ev givaştine hemî gavayê teyên taybet beramberî Herêma Kurdistanê taybet beramberî partîş ku ew hemî hewla den ev rike partî zeîf bibît wekî çendîn cara hewl daye bo kabîna nehê. Zerarmend bikin an jî bêjin ku ev hikûmeta ya gendal e an jî çendîn behaneyan dirust bikin bo Herêma Kurdistanê ku hîç bûne. Bes elhemdullah vê carê û me niyet e înşallah bo carên bihêt jî ku em wek Kurd hemî li Iraqê êk dest bibîn da biçîn çendîn mafên Herêma Kurdistanê ji binecê bikin. Kewata hîç astengiyek nemaye ku nafta Herêma Kurdistanê ji bo derve bête hinardekirin û bi hinardekirina nafta Herêma Kurdistanê jî êdî ev bi xwe jî nabîte sedemekî dilxweşker ku hikûmeta Iraqê berdewam mûçê mûçexorên Herêma Kurdistanê heta bûdce Herêma Kurdistanê bihinêre ji ber ku bûdce Herêma Kurdistanê heye di çarçoveyê yasaya bûdceyê de tu zanî nek tenê mûçeyê mûçexoran. Belê, ev biryara zor ya giring bû. Wek cenabê te diyar kirî hem bo Iraqê jî mişkîle bû. Her çende ewa hewl daye ew xetê dî yê Kerkûkê çêke neve û di wêrê re naftê derbazî cîhan bikin Tirkiya. Belê wek ya diyar pareyekê zor da tê çîtin pitirî muwazina Iraqê bû. Lewma nê mecbûr bûyne ew vê rêkeftinê digel Herêma Kurdistanê bikin. Ev şerîke evêd li Herêma Kurdistanê şûr dikin, misteed nînim çin rexên cinûbî şûr dikin. Her wisa ewan meblexekê pare daye bo her bermîlekê bi şeş dolara, heşt dolara. Ev şerîke qebîl nekirîne ku em ew ew rêkeftina hingî li Herêma Kurdistanê kirî ew beramberî wî nebû çinkî dibêjin coxrafiya Herêma Kurdistanê gelek ferq e ji coxrafiya cihetê dî. Lewma nê ji ber emn û emanetê jî ev şerîke misteed nînin ku biçin layanê cinûbî şûl kin. Wekî kêlgehêt neftê ev ê hatîne îstikşafkirin jimara wan 71 e belê ev ê tinê di naftê. Tenê 27 nuke tê de hatîne îstixlalkirin kar tê de dikin. Her wisa me çar hiqûlêt xwezê theyn. Bawer bike Iraq ya pirî neft e, pirî serwetê samanê sirûştî ye bes heta nuke bi şêweyekî dirust nehatiye îstixlalkirin ku îqtîsadê Iraqê pê baş bibîtin. Ev e jî dibêjin givaştinê ji derve ne li ser Iraqê. Lewma nê me çendîn caran daxwaz kiriye kanê çawa hinkê evruke harîkariya bo xelkê Xezze firê diken, bo xelkê Libnanê firê diken, baş e Herêma Kurdistanê her ew jî xelkê hingû ye, her xelkê Iraqê ye, evruke hink qebîl naken îstiqlaliyeta xwe welgirin, divêt evruke hink harikar bin ku digel wan moçê wa qudve neken çinkî ewî fermanberî tenê ev moçeyê hey. Ev şerîka te gelek baş bû ku Li Herêma Kurdistanê şûrken dê bêjin ev kirêkar e, ev berî çendekê eqd gel va kompanya girêda bû, belê demê hikûmetê nehêlayî ew êdî vê naftê derbas bikin, lewmanê ev xelkeke, ev hawlatiye hemî firê kiriye mal û ev riket bê mûçe ne. Bes dubare taswît hate serkirin û înşallah xelkekê zor yê Herêma Kurdistanê dê bi kar kevîtin ser va kompanya dê şûrken. Belê kewata derbaskirina vê tedîlê bi taybetî destnîşankirina 16 dolaran bo her bermîlekê li Herêma Kurdistanê weke te gotî pêkhate ciyolojî li Herêma Kurdistanê ferq e di nava van çiya van keviran de tu nav tê derbînî an li deşteke sehrayekê çend mîtran nav bête derînan tê çiya ferq e. Kewata di vî çarçovî de gelo yanî henardekirina navta Herêma Kurdistanê xilas dê dest pê ket û bi henardekirina navta Herêma Kurdistanê bi dîtina te Jêrxanê Herêma Kurdistanê ji bilî mesela mûdce û bûdce wê vejît, wê çi lê bêt? Ev e wekî min gotiye te hemî givaştinêt siyasî ne, ne zêdetir. Ew hes nakin ev rûke Herêma Kurdistanê wisa rolê xwe bibinîtin, wisa bi hêz bikevîtin. Ev rûke layenên biyanî Wekî îsteqbala cenabê serokî dikin kak Nêçîrvanî, kak Mesrûr wekî bi dewletekê îsteqbala we dikin. Lewma nê ev e dibîte egerê nexweş nexweşbûna we ku wisa herêm bi hêz bikevîtin. Her wisa xelkê Iraqê gileyiyê ji hikûmeta îtîhadî diketin çunkî ev Serkeftin û dê bêjîn xweşguzeraniya li Herêma Kurdistanê ev emn û emaneya hey, ev îmara li wêrê hatiye dirustkirin, li muhafizê dî nehatiye dirustkirin. Her çend e eger em berawird bikeyn 90 sedê muwazine bo Iraqê çîtin, tenê me ya hey 12 sedê bo Herêma Kurdistanê ew jî bi şêwê dirust nefirê dikir. Her her sal de bihaneyekê îne di nav de. Lewma ne ev rike xelkê Iraqê yê gazinda diket bêjt ev pare aya hemî kî ve çît em çi îmarê nabînîn yê berawerdiyê dikin ev rike seredana herêma Kurdistanê dikin wek geşt û gozar yê dibînin çend herêm ya tetewur bî çend ji hemî layena ve hatiye guherîn ew dixwazin bêjin em jî divên bêjin bila her hing jî bidizin Bes hikûmeta me ava ken yanî parê me her diyar e nîne bes rabin muhafizên me dê bêjin sihê de gelek lawaziya heyt derhênana neftê de gelek lawaziya heyt gelek mecala de lawaziya hey xelkê wa zor yê bêkarê hey xelkek evrike zor gileyiyê diketin sera ser dê bêjin ewa Kolîje nînim diristî xwendina xwe her wisa qutabxane. Qutabxane me eqdê hey 5000 eqdekî 5000 qutabxane bihêne avakirin ji we qutabxane bi tenê 300 hatîne dirustkirin. Ev parê dî hemî hatiye berzekirin. Lewma nigleyiya xelkî ku ev fesada li Iraqê hey ev fesade nemînîtin. Lewma ne eva givaştina evê îlama dijî Herêma Kurdistanê kar dikem tenê bi meremên întîxabî Întîxabî ye û her wisa dalawaziyê dixwe û kêm û kasiyê dixwe beramberî xelkê xwe veşêrin bijin hemî Herêma Kurdistanê ye. Belê Kavîn Xan, helbete li Kurdistanê jî kî Kurdistan 24 jî heye ku rewşa dirûst û rast ya Herêma Kurdistanê bo raya giştî jî eşkere dike. Gelek spas birêz Kavîn Şêx Seîd, endama Parlemanê Iraqê li Bexda.